ikinciye. Navê pêşenga min jî rengê ku bijiyanê ve girêdayê ez vê pêşengehê va îro du roje min vekiriye û min apirandiye bi rastî min derfetekî teng apirandiye û wekî ku çawa min pêşengeha xwe min derfetekî teng apirandiye min derfetekî teng jî min xas kiriye nexş kiriye pirçê min tune bû û boyaxê min tune bûn min boyaxê zarokê xwe û min qehwê xweliya çixarê oralekê û taniyê min çêkiriye û ev malzeme ku davêjin derve davêjin çopê min wana apirandiye min çêkiriye min wan jiyan kiriye rekanê wekî dinê ciyê fermî çandê fermî cih nedanin ji ber ku fikrê min û jiyana min û nexşa min cuda bû nergorê ew kawa bû qeydê wa bû cih nedane min jî serbixwe carekî serbixwe û min vê pêşengehê li dan xist yê ku ji hunerê hez bikin kele bikin werin em benda we ne